Binerin heja divê xebata Xwedê em ê li ser têkiliya felsefe û jiyana me a rojane hinek zanînan raberî bikin û bi sernavê gaziya felsefeyê vê nivîsê raberî bikin. Jiyana me a rojane pirî carê me bi gelek tiştên ku nepêwîstin mijûl dike. Li gel vê yekê çi dema ku em îmkanê dibînin em xwe ji wan pêdiviyên rojane rizgar dikin û li ser maneya wan difikirin. Aniha wê demê em dest bi pirsên xwe yên bingehîn dikin ku ew pirs ne pirsên rojane ne. Ew lê pirsîn û pirs dibe ku bi gelek hêlên jiyanê yên cihê re tekildar bin. Mesele diwarê siyasetê de bi awayekî bêrawest mirov herdem behsa azadî, wekevî û edaleta civakî dikin û li ser wan mijaran digengeşin. Lê carna mirovek dertê û pirsên wî baş e bi rastî jî maneya rastîn a serbestiyê çi ye? Yan jî dema ku em behsa wekeviyê dikin, em jê fehma çi dikin dike. û ev rewş dibe ku vebûgere rewşekê ku dahûrandina wê gelekî zehmet e. Mesela ew mirov dikare pirsekî wi ajîb bike, gelo ma em jê bi gumanin ku serbestî û wekeviyî li dijî hevin û di pevçûnekê de ne. Dîsa dikare bibêje heke em serbest bûna gelo wê demê em ê ne di rewşekê newekî ev de bijiyan. Ev yek jî bi tenê ma ne bi hebûna dewletê dikare ji holê rabe. Heke rewş wa be ji bo me tu sûda guftegoya wan pirs û têgihan tune. Lewra di vê xalê de nakokiyek heye. Çi dema ku mirov pirsên bi vî rengî dikin, meriv dikare bibêje ku ew êdî bi awayekî felsefik difikirin. Pirsên ku me li jorê wan wekî numûne dan, mijarên felsefeya, siyasetê ne û pirsên felsefîk in. Her warê jiyanê dibe ku rojekî bibe babeta pirsên bi vî rengî yên bingehîn. Ango her warên jiyanê dikarin bibin mijarên bingehîn yên felsefeyê. Hemû gotinên ku têne gotin divê bikaribin werin rexnekirin, dahûrandin û lêpirsin. Lewma ji bo felsefeyê nîqaş, îdea û peytandin girîng in. Lewma jî carinan wiha jî tê gotin. Ji bo kirina felsefeyê herî kêm du mirov pêwîst in û felsefe bi hinekî din re pêkanîna çalakiya lêgerîna heqîqetê ye. Hukukzan an jî em bibêjin mafnas bi awayekî bêrawest behsa sûç, bêtawanîtî, dad û dadgehekê dadwer dikin. Dîsa doktorek dema ku pirsa tenduristiyekî bihempa heye gelo yanna heke tune be wê demê em ê çawa bikaribin behsa xweşiyê bikin ji xwe bike eşkeriye ku wî dest bi felsefeya tivê kiriye. Bi hemû warên jiyanê de şaxa felsefeyê ku li rêbaz û têgihên bingehîn yên giştî ve dikole heye. Lewma felsefeya zanist, din, ahlak, heyîn, siyaset, zanayî, jiyan û mirovî ew ê din hene. Pekenerên babetên naborî bala xwe herdem dine felsefeya mijarên xwe û li wan vedikolin. Fêlesofekî felsefeya siyasetê dema ku pirsa azadî çi ye dike divê merîfê bizanibe ku daxwaza wî netine wergirtina danasînekê wê têgihê ye. Derdê fêlesof heke bi tenê ew bûya bêguman dikaribû li ferhengê jî mêze bikira. Heç ku pirs bi maneya peyvê ji maneya peyvê berfirehtir e. Biriya wê pirsê fêlesof dixwaze ku di jiyana me de bi rol, giringî, pêdivî û bi maneya peyvê jî bizanibe û bi awayekî nedîtbar li ser têgihê bifikire. Dîsa biriya wê pirsê fêlesof dixwaze ku hem hişê xwe hem jî hiş û aqilê me ronî bike. Xebatekî tesîrdar û efsûnî ve jî ronîkirin û pênasekirina têgihan sûretê felsefeyê a xwiyakirî ye. Heç ku fêlosofên mezin xwe bêtir berdana kurahiya wan têgihan û li hêlên bingehîn yên jiyana me vekolane. Mirov çavên xwe li dinyayekî nenas vedikin û pê nizanin ka ew çawa hatine vê dinyayê jî. Aşkere ye ku ji hêla wesfên xwe yên bingehîn ve çarçoveyekê dinya me a ku ji dem û warê pêk hatiye heye û ev çarçove gelek objektên maddî yên cuda diguncîne. Ji ber vê çendê jî fêlosofan gelek pirsên bi vî rengî kirine. Dem ango zeman çi ye? Gelo bi rastî jî hemû tiştên ku hene mirov jî di nav wan de objektên maddî ne yanê ne. Gelo ma rast e ku ji bilî maddeyê tiştekî din tune. Tiştekî ku ne maddî be çawa dikare hebe? Heke bikaribe hebe xwezaya wê hebûnatiyê çi ye? û xwestinê ku xwe bigihînin maneya objektan yên berfireh û kûr û têgihiştinekî wan a gelemperî.
Dema ku vê yekê pek dihînin jî mîna mijarekî pîroz di meseleyê mêze nakin û xwe nas pêrin peyvên desthilatdariyekê. Dibe ku mîna şexsekî baweriyekê fîlozofan jî hebe û ew jî şexsên bawermend bin. Bêguman em dizanin ku fîlozofên xwedênenas jî hebûne. Hene û wan jî baweriya xwe bi baweriyekê pîroz neanîne û nayînin. Lê em dizanin ku gelek fîlozofên mezin jî xwedê baweriyên dînî bûne. Li gel vê yekê ji bo peytandina an jî piştrastkirina felsefeyên xwe tu carê serî li dîn nedane. Peytandineke felsefeyî delîlên xwe mîna delîlên aqilane di nav xwe de diguncîne. Lewra tiştên ku felsefe ji me dixwaze ne bawerî yan serî tewandineke. Pêrazîbûneke aqilane ye. Felsefe dixwaze ku sînorên aqilê me nîşanê me bide û bizanibe ka aqil ta çî radeyê dikare bizanibe. Tiştên ku felsefe dixwaze birêya aqil bi wan bizanibe tiştên bingehînin. Ji ber vê yekê jî felsefe pirsên ku bi hîş û xwezeya zanînê re tekildarin dipirse. Baş e ji bo ku em bikaribin hemû pirsên xwe bibersivînin, divê em ji ku dest pê bikin? Bi rastî jî gelo em dikarin bi tiştekê bizanibin? Heke em pê bizanibin, em dikarin bi çi bizanibin? Heke em pê bizanibin jî em ê çawa jê bawer bikin. Bi gotinekê din em ê çawa bizanibin ku em dizanin. Pirsên bi vî rengî meriv dikare bibêje ku pirsên bingehîn yên felsefeyê ne. Fîlozof jî ji bilî pirsên ku bi cîhana me a hawirdorî re tekildarin, pirsên ku bi xwezaya sehek, serhatî û hişî re tekildarin jî dikin. Heke em bi gotinekî giştî bibêjin wê demê em dikarin bibêjin ku di berfirehbûna felsefeyê de du pirsên bingehîn herdem di navendê de bûne. Pirsa yekêm xwezaya hemû tiştên ku hene çi ye? Çi ye? û a duyêm jî heke em bikaribin bi wan bizanibin, em ê çawa bi wan bizanibin? Ne. Lêkolîna pirsa yekêm bi heyînên ku hene û xwezaya wan re tekildar e û beşa felsefeyê a ontolojiyê pêk tîne. Pirsa duyêm a ku bi xwezaya zanînê re tekildar e jî beşa epistemolojiyê an jî em bibêjin zanînasiyê pêk tîne. Berfirehbûna wan du pirsan û pirsên ku ji wan du pirsan dertêne holê di dîroka felsefeyê de bûne du tevgirên bingehîn. Şaxên girînkên mîna felsefeya ahlakê, siyasetê, zanistê, estetîk, dîn û şaxên din xweberdina wan du beşên bingehîn yên felsefeyê. Beşên din yên felsefeyê her çi xwasî ji bo felsefeyê girîng bin jî pirsên ku bi heyîn, xwezaya heyînê û awayê zanîna me ya heyînan re tekildarin ji hêla mantiqî ve ji pirsên din girîngtir in. Bêguman dibe ku tu carê em ê nikaribin bersivên çend pirsên ku ji bo me girîngin bi dest bixin. Lê niha em bi vê yekê nizanin. Ji ber vê yekê jî divê tu carê em dest ji pirsên xwe bernedin û di lêgarîna bersivan de xwedan biryar bin. Di dema lêgarîna bersivan de heke em bibêjin bigihêjin wê baweriyê ku bersiva pirsa me tune û sebebê vê yekê yên xurt hene wê demê divê em rêyekê lêvkirinê peyda bikin. Mîna hemû encamên felsefeyê divê ew encam jî xwe bispêre sebebên xurt û saxlem. Ji ber bawerî yan ji sebebên din yên cihê divê em hema di cihê de qîma xwe bi encamê neynin û divê em bizanibin ka çima jê bawer dikin. Ji bo felsefeyê pêşengiya aqil pêwîstiyekê jêneger e û ev yek taybetiyekî xweser a felsefeyê ye. Taybetiya ku felsefeyê ji dîn û hunerê cihê dike jî ev e. Di mijarên dînî de carnan serî li aqil bidin jî em dizanin ku di mijarên dînî de rola wehî, ayîn, bawerî û stûxwarkirinê gelekî mezin e û aqil jî di vê rêyê de nikare herdem rêhevaltiya mirovan bike. Hunermendên afirander jî mîna fîlozofan bi temamî di lêgarîna heqîqetê de û dixwazin wan rastiyên veşartî yên ku li pişt tiştanin bibînin û bi awayekî kûr tê bigihêjine jiyana mirovê. Lêbelê awayê diyarkirina fikirên wan ji a fîlozofan cuda ye. Xebatên wan ji peydandinekî aqlî zêdetir xwe dispêrin tegîhanan û ferasetê. Di navbera felsefe û zanistê de jî sînorekî cihê li ser kar e. Zanyar jî mîna fîlozof û hunermendan daketine lêgarîna heqîqetê. Ji ber vê çendê jî dixwazin ku derheqê gerdûn, dinya, xweza û jiyana me de xwe bigihînin vedîtinên nû, ji wan vedîtinan maneyên nû bi dest bixin û ji bo me wan eşkere bikin. Mîna fîlozofan, zanistmen jî hew didin ku romanên wan beriya her tiştî aqlî bin û xwe bispêrin aqil. Mîna fîlozofan ev yek ji bo wan jî metirsiyekê mezin e.
Lê pirsên zanistmendan xwedîspêrên toqlîn û çavderiyan û pirsên bi vî rengî ne. Lê em dizanin ku birêya toqlîn yan çavderiyan em nikarin pê bizanibin ka destpêkiyan daviyeke demê heye yanî na. Her wiha toqlîn û çavderî nikarin ji me re bibêjin ka çi rast e yan jî şaş e. Her çi qasî pirsên bi vî rengî ji bo jêderiyên aqilane guncan bin jî ji ber ku ne li gor rê û rêgehên zanistî ne pirsên felsefîk in û li benda bersivandina felîzofan e. Dîsa gelek giring e ku meriv bizanibe di navbera felsefe, zanist û hunerê de dûbendiyek jî heye. Lê a rast zanist ji felsefeyê derketiye. Diya zanistê felsefeye. Cihana ku felsefe, zanist û huner lê ve dikole heman cihan e. Her sê jî bala xwe didine wê nepeniya hebûna dinyayê û nepeniya hebûna mirovî û dixwazin ku bi awayekî kûr tê bigihêjine. Her sê jî ji best û rexneyê sûd werdigirin. Her sê jî ji bo dîtina mirovan encamên xwe eşkere dikin. Lê ji ber ku rê û rêbazên wan cihê ne, kesên ku bang li wan dikin jî mirovên cuda ne. Digel vê yekê lêkolîna zanayî û jiyana mirovî, aşkerekirina çitên nepen û ji bo têgihiştina hemû mirovan, serarastkirina encamên ku dikevine dest, armanca wan a hevpar e. Her sê jî hevzengin dikin. Mirovê kamil ancak bibêjin gihîştî, bala xwe dide her sê waran jî û nikare bêyî wan bijê. Felsefe jî yek ji wan tiştên qîmetdar yên mirovahiyê ye û meriv dikare bibêje ku sibaroja wê dê ji rabirdûya wê zengintir be.